Li aliyekî din bînerên hêja ev demeke şewbeke gelekî giran li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê belav bûye bi taybetî berî barana ku bariya ev hey demek. Do me rewşa bajarê Kobanê ji we re ragihand bê li wê dekê rewş çawa ye. Beriya niha ji xwe raporek me di derbarê nexweşxaneya geliya bajarê Hesekê de hebû ku rojane zêdetirî 500 nexweş piraniya wa zarok bûn pêşwazî dike li nexweşxaneyê. Ji bona ke mîro nas bikin em ê careke din berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Silêman Tewîl gel me hazir e. Silêman tu li nexweşxaneyê ye. Rewş bi çi rengî ye li nexweşxaneyê? Kesê ku tên em bêjin şewba wa giran e, sivik em dixwazin ji te nas bikin. Her wiha dektor ji bona ke parastinê dibêjin çi, ji bona ke hejmara nexweşan yê gotêne nexweşxaneyê çi qasî di kerem bik. Belê Aras em niha li beşê lezgîn yan jî îsafê xesta gel ya bajarê Hesekê bi rastî jî qerebalixek pir mezin li vê derê heye wek te got roje rojane gorê bijîk dibêjin ji 500 heta 700 nexweşî serdana vî beşî dike gelek ji wan em bêjin pêwîstiya xwe ji îlacê û tedawiyê dibin diçin mala wan gelek wan jî Derbasî hinek beşên vê derê dibin ji ber ku oksîjîn ji wan re tê dayîn. Hinek ji wan jî rewşa wan gelekî xeter dibe. Lê li vê derê xesta gel ji bo wan hemû tiştê pêwîst pêşkêş dike. Bi rastî jî ev nexweşî demeke derbasî nava gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bûye. Li Hesekê jî taybet gelekî bela bûye. Ev nexweşî gorî dibêjin yanî em dibêjin nexweşiyên mewsimî yan jî ê demkî yên ku Di fetra buharî yan payîzî yan jî dawiya destpêka zivistanê de derbas dibe. Ji xwe piştî rewşa hewayî hate guhertin ev nexweşî zêdetir dibe. Hejmara kesên ku serdana xesta gel dide yan jî tên vê derê gorî bijîşk ji me re dibêjin bi taybet zarok in, temenê wan biçûk in û xelkî em bêjin însanên temen mezin li vê derê tên ji ber ku menaeta wan gelekî zeîf e, ev nexweşî jî gelekî zehmet e ji bo wê. Bi rastî jî gelek heşyarî hate kirin ji aliyê textora ve yan jî bijîşka ve ji aliyê desteya tenduristiyê ji bo xwe parastin gelekî wilo çûn û hatin çênebe, gelekî muxalete çênebe ji bo vê nexweşiyê zêdetir bela nebe. Li vê derê Doktor Ciwan Hiso bi me re ye. Ji xwe ew li vê derê li xesta gel dimîne. Beşê operasyon yan jî emeliyata li vê derê tê çêkirin. Hûn li vê derê çawa dibînin rewşa nexweşê ku tê vê derê? Çi pêwîst ji bo wan? Hûn çi heşyarî ji wan re dikin? Û hejmar bi rastî jî ro bi ro zêde dibe. Yanî em do jî li vir bûn û pêr jî em li vê derê bûn. Berê du roja jî em li vê derê bûn. Qerbalixek pir mezin e. Ev meşfa gel yan jî xesta gel tenê li vir e. Xestê du jî hene. Li Seydeliya jî li wilo çêbûye. Li ciyên taybet yên Textora jî wilo gelekî qerbalix çêbûye. Hûn çawa rewşê em karin bên binirxînin, rewşa nexweşiyê binirxînin? Destpêkê saeta xweş bûn bi xêrê hatine. Bi rastî ev rewşa gem tê derbas dibin a me di vê demê de rewşek taybet e, rewşek xerab e, rewşek ne baş e. Yanî her wek dibêje rast e em dibînin ino grîbeke heta ana ke me nesenifandî ke koronayî ya ke weba e. Her em nikarin înkar jî bikin û nexweşekî nexweşîk heyî bela dibe di nav milet de. Bi rastî ev nexweşiya han em dibînin weko heta ana heta vê dema han em dibînin wek wê wek van zekemê ê salanînê ê wek dibêjin mûsimî ê gi milet tê derbas dibe. Tenê belkî ana mersela ino ev sê salê gi derbas bûn sal zuhayî ser me derbas bûn lê ev ziftana han Em bar xwedê ne ev demek yanî di ser 15 20 roja mehekê re çêbûyî ino rutûbet heyî, baran heyî, mij heyî. Em tînin ser mesela tiştekî din mesela ino ev dixana a muwelda heye, a ereba heye ev tiştaya giş pirsgirêk in her kevn ji me re derdixin. Lê vê dema han ev dema bi van tiştê me behs kir ev umûrê gehen ev ê ne normal ne tebîî Êşekê çêdike di sîngê de, iltîhabekê çêdike, heraretkê çêdike. Em ê dîse em ê vegerin ser a esasî nika em behs dikin. Ev êşagehê heta ana îtîbar nebûyî weba rast em dibînin nexweşî keyî nexweşîk cidî divê em ser bisekinin roj bi roj jimar pir dibin hûn bi xwe we ana tego tego yanî doj ez bûm pêr jî ez bûm ez bala xwe dêmê bêtir dibe ana em karin em bêjin beşekî pir ji van nexweşêk tên yanî rojane 500 heta 700 800 nexweşî tên xesta gel beşê acilê êlazgîn Piraniyê wan ê vê grîba eva ginih di nav milet de Eradê wê çi ye? Em karin bêjin çi eradê wê ye? Bi rastî jî em gelekî behsa wê dikin lê erad çi ne? Rast e. Eradê wê heta ana li gor merxwanê dike li wek dibêjin li sebîl tenefusê ew cihazê tenefusî dixin û iltîhabata sîngê çêdike, heraretê çêdike. Her pêr jî hestî mesen dêşin, çong siz dibe, êşa mefasla. Çêdibe ev arada nane. Tiştêk em em dixwazin ji milet re bêjin ino ew hewla giçê bûyî em dibînin ser telîfonê me şimar tên ser Facebookê em dibînin halatê mirinê bi vê nexweşiyê û vay. Rastî min ê vê pirs bikira ji te. Hinek milet behs dikin sê halatê wefat heta ana jî Tesbît nebûyî ji aliyê we kesek zarok bin yan jî mezin vê nexweşiyê we tesbît kirî û pê miriyê? Na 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 li îhsaiyatê li cemê li xesta gel heta ana bi vê nexweşiya han kes nemiriyê û her agahî li cemê henên ser xestê ê taybet jî bi rastî wexta ke em em bûyerek wilo dibînin wela wan nexweşek wefat bûyî zarokek çûyî rehmetê vê êşê em telefonata dikin wan jî em li îhsaiyatê wan nerin Heta ana ke bi vê êşa han, vê zekema ava nihî derbasî nav milet bûyî, tiştekî wilo çênebûyî, mirin çênebûyî, te îhsaiyat tune ne. Mesele çi ye? Eva han dîsa em dibêjin. Yanî ev salane ye. Heta vê dema ana ke em tê de ne, em dibînin ev halatê di ser me derbas dibûne, nexweşî ke her sal, her ziftan wek dibêjin, her payîz ser me derbas. Îsal gelkî zêde ye. Belkî ne me anî ser ziman, belkî îsal mesela eno cew dora xwe lîzê. Hûn tu dibînin sermayê, mijê, ev ewamilê dinî me behs kir dixan meselen soba ev dixana soba a muweldata ereba belkî lê zêde kiriye. Bes ew bi xwe heta vê deqa han tişkî nih me nedîtî. Me şiyarkirinek ji gel re. Şiyarkirine yanî bi rastî ji berê de em ji milet re dibêjin. Em dibêjin dema ku dît yek yanî êşek tu karibê vayrûsî zekem yanî tu bînî ê bineqile li xwe miqate bike. Şexsê xwe miqate bi malbata xwe miqate bi wê kemama han, bi şişna desta, bi bi nêzîktiya a a ê nexweş re heta ji me bê bera qe nêzîkî nexweşa nebin. Ew ji mesen civatê berfire çê dibin heta ji me ro bê gi labûd tu her jî Kemama xwe deyn û her yan. Nexweşiyek veyrûsî ye, gelek derman jê re dibê tu zanê civaka me tu nas dikê, yekî dibê serê min dêşe hema dermana pirî dixwe. Ew derman zerarê bêtir dike. Ev tiştaya em gelkî şaş dibînin bi rastî. Ev tiştaya şaştîk pir mezin e, nabe ev tişt. Yani weke an te jî behs kir, tê bînî yek nexweşî tê bê ka were wela va hebekê veya bû, ka dermankê veya bû, ka vê derziyê li xwe. Îro ev nexweşiya Veyrûsî ye, her tişt çênabe. Yanî dema gil te giran kir yan wexta gi erad li ser te derket, em ê destpêkê behs bikin. Erad li ser te derketin, te dî heraret çêbû, te dî sînga te êşiya, te dî kuxu, kuxuk çêbû. Te yan ew kuxka an jî ew ya helak dikaribê tebîî ye. Cihazê te nî menaî difeilîne. Îro wexta iltîhab qesebat meselen çêdibe yan esnaxê te tu vê nexweşiyê ket tadel wan hat, cihaz xwe difeilîne. Wê ku xêçêt ji bo gemara singê ji bo wan qesebata wan esnaxa paqij bike. Yanî ne şert tu du cara ku xuya di rojê te te her tu xwe bavê şerabata û dermana wan. Her tiştê ji te lazim e. Te dî ev alat ser te derketin îmaha pir bik. Îmaha yanî mesela ino sewaela. Heta ji te bê sewalê germ bera qe nexweş sewalê germ bibe. Vîtamînat karibe tebîî pir baş e. Ino koktêlat bin, esair bin, fêkî bi. Bi giştî yanî ev tiştana fêdê li te dike. Pir bû te dî êşa te giran bû em bêvîn yan bên xestê doktorê me hene doktor li wan binere wê baştir bi ku ji ber xwe vê dermana bike fêdê lê neke û xerabtir bike tadêl cihazê wî menayê bike. Spas ji bo we. Serçavê min spas ji bo we jî spasiya we dikin. Belê Aras bi rastî jî gelek bangwazî çêbûn ji bo desteya tenduristiyê, desteya perwerdeyê ji bo dibistana. Bi rastî jî dixwestin dibistan di vî demê de were girtin ji ber ku şagirtên ku diherin dibistanê heger şagirtek pê ketibe ê derdora xwe çel şagirtî pê bixe ew çel şagirt jî Çend malbatî pê dixe. Bi rastî gorî agahiyên ketine destê me jî yanî ji çavkaniya ku îro civîneke sê aliya tê lidarxistin, Desteya Perwerdê, Desteya Tenduristiyê û Heyatên Fîzî. Desteya Tenfîzî ji bo biryarekê bistîn ji bo dibistana. Li medresa yan jî dibistana gelekî nexweşî bela dibe û gorî em dişopînin jî îro sê roj em li vê derê ne û gorî em li ser van textan textên xestê dibînin piraniya nexweşê ku vê derê serdana vê derê dike zarok yanî hejmareke pir mezin e. Me behsa 500 600 kesî kir rojane li xesta gel qasî wan xestên Taybet jî hene qasî wan jî textorên û bijîşkên ku li bajarên vê derê heye. Hişyariya yekem ya ku bijîşk dibêjin her kes xwe biparêze kanibin ji bo şiştina desta, ji bo xwekirina kemama, ji bo derketin û çûna gelekî qerbalix tê de çênebe, ji bo ev nexweşî zêdetir û bêtir bela nebe. Belê Aras. Nûçekanê me Silêman Tewîl gelekî spas tu jî û kamîrevanê te jî haş xwe hebin di ji bona kê şewbê li nexweşxaneyê gelekî spas di bawayekî zindî ji xestexaneya gel ya bajarê Hesekê li gel me hazir bû.